Bismillahirrahmanirrahim. Xwişk û birat ezîz Remezan em fêr kînîn û nîşa me da. Em şên her heyv xidmeka Quranê bikîn. Rojane Quranê bixwînîn. Ji ber ku di Remezanê de herek ji me şiya kêmtir xidme xidmekê di Remezanê de bikitin. Remezan em fêr kînîn û nîşa me da em şên her şev rabine qiyamûlleylê û nivîjê şevê. Ji ber ku di Remezanê de me terawîh dikirin û me qiyamûlleyle dikirin. Remezan em fêr kirîn, em şên, duşem û pêncşemba û nîva heyvê van rojê dixêr roja bigirîn. Ji ber ku Remezanê xirekî me rojî girtin û me çi nexwarin ji qesta. Xwedê ji me hemiya qebîl kitin. Mexseda min vê rîsala henê. Piştî me xwe keşxe kirî, ciwan kirî û cil û belgêt xwe paqij û bijîn kirîn û serê xwe şîştî, anku Remezanê em şîştîn û veşîştînî ji kirina gunaha û xeletiya û xêr di me mezin kirîn, Naçe bitin careka dî van libasê henê em careka dî xwe li teqnê bidîn û xwe pîskîne ve. Hîvya me ji Xwedê ye Xwedê Teala we li me nekitin em careka dî berev xirabiyê ve biçîn û em Xwedê ji bîr bikîn û bi tenê salekê em îbadetê Xwedê bikîn. Wesselamu aleykum.